Li derbiderbûnê di nava kêmderfetiyê de dayika Qedriye mijûlî amadekirina firavînê ye. Lê xwarin weke dema Efrînê ne bi tehm e. Ku tu zeyt şûna xweşbûn û bereketa zeyta zeytûnan nagire. Loma dayika Qedriye weke hemû derbiderên Efrînî bi hesreta zeyt û zeytûnan maye ku pêkhateyeke sereke bû li ser sifreya her malekê. Ta ser sifrokê dîno te bi dayet û no me dikir ser mostê kemûndî me dikir ser zêr zanterê ber û dixwarin. Me wekî didî dino zêd xweş wek roniyê çavû bî. Ê ne wek vê nebotî tu ne zonê ov e tu ne zonê zêt e. Wele tu nizonê tu kê bi çi tûnî bixwê. Li herêma Efrînê 18 milyon darên zeytûnê hene û ew jêdera sereke ya pêjiyana gelê wê bû. Ji dema destdanîna Tirkiyê li ser Efrînê sala 2018 de darên zeytûnê û berhema wê ji zeyt û zeytûnan tên talankirin. Li gor rêxistinên mafên mirov ji pênc salan û vir ve komên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve dest danîne ser pir zeviyan û berhema zeytûnan didizin ku salane bi qasî 100 milyon dolar ji mewsima zeytûnan qezenc dikin. Her wiha dar rastî qutkirin û şewtandinê tên ku pirtir ji nîv milyon dara zeytûnê hatine birîn û weke êzing hatine firotin. Tînin Ezazê, berê didin Idlibê, hinek derbazî Tirkiyeyê jî dikin. Di bin vê navî de işte ev qutkirinê vê darna hîn wek dibên berdewam e, nehatî seknandin û yanî wek hedef jî hatî girtin mere konê bê. Darê zeytûnê hedef jî hatî girtin ji ber ku işte herêmekî bi vê darê tê naskirin, bi vê darê tê wek dibên bêlikirin. Ji bo Apê Mehmûd jî dara zeytûnê xwedî cihekî watedar e ku temenê xwe di nav de borandiye. Li Efrînê ew xwedî 900 darên zeytûn bû lê îro jê bêpar maye. Loma wî dareke zeytûnê li pêşiya çadira derbiderbûnê çandiye û pê sebra xwe tîne. Min got darek zeytûnê hûn in, eke biçînim manê nefesê min pê vebê. Heyata gund min giş vîr kiribî ev bir do ketim. Min got manê nefesê min pê vebê ino bînê welêt tê min. Bînê Efrîn tê min. Bînê Çeqelo tê min. Bînê deştê tê min. Bînê dora tê min. Ez dora hez dikim. Zeytûna ez jê hez dikim. Salên dûr û dirêj e ku dara zeytûnê mîna sembolekê ye û nasnameya herêma Efrînê dide nîşan. Lê piştî operasyona Şaxê Zeytûnê ku Tirkiye ev nav li êrîşa xwe li dijî herêmê kiribû, raportên hiqûqî dibêjin ku zeytûn û xwediyên wan yên Kurd bûne cihê her cureya sûc û binpêkirinan. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.